Erdhejek li Bakurê Kurdistanê çêbûye, li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê pê re hejiyaye hest pê hatiye kirin. Ev erdheje li bajarê Sêrtê çêbûye berî demekê kurt wa bizanim. Ê Bakurê Kurdistanê Hesen Kusen ji Diyarbekirê werdigirim. Hesen hûn dibêjin ku bi gelemperî Bakurê Kurdistanê hest bi vê erdhejê kiriye. Li Duhokê jî herwiha li Qamişloyê jî hest pê hatiye kirin. Zerar û ziyanên li Sêrtê çêbûn înşallah tune ne. Silavê man li gorî agahiyên fermî heta niha ti zirar û ziyaneke ya vê erdhejê tune ye, ne ya malî ne ya canî tune ye li gorî agahiyên fermî. Her dîsa rêveberiya serokatiya rêveberiya rewşên lezgîn û afadê yên rewşên afad ya girêdayî Wezareta Karên Navxwe ya Tirkiyeyê ku jê re bi kurtasî AFAD dibêjin, Ew ê daxuyanî daye bi awayeke fermî. Li gorî daxuyaniya AFAD'ê îman ertêş saet 8:45 deqîqeyan çêbû. Her wiha pileya wê jî 5 e û 20 kîlometreyan di binê erdê de çêbûye. Bi rastî ew herêm li ser xeta derza erdhêjê ye, herêma Sêrtê ku dibêjin qelşa heta bi Zagrosê tê. Ji ber wê yekê bi awayeke berfireh her wiha hêjan. Wisa bi kurtasî bibêjim ne tenê Sêrt her wiha Misir bi rastî Mêrdîn yanî hema wisa bêjim hemû bajarên Bakurê Kurdistanê yên ji Sêrtê û bi taybetî aliyê Rojavayê Kurdistanê ve bi taybetî hêjiyan yanî aliyê Serhedê li gorî zanyariyên ku me bi dest xistine tiştek artêşek li wir nehatiye hîskirin. Îman em li ofîsê bûn, li nivîsîngehê bûn, bi rastî me bi awayeke zêde me hîs kir. Me got înşallah ev ertêş ne li Melatiyê û ne li her Elezîzê bit. Wisa dema ku ertêş li vê derê çêdibe bi taybetî van rojên dawî, van mehên dawî pileya ertêjê bi hindik be jî, piçûk be jî li wê derê xusaretên mezin bi xwe re tîne peyda dike. Ez her li vê navberê de jî li agahiya binêrim, agahiyên fermî binêrim. Parêzgeriya Sêrtê hêj tu daxuyanî nedane lê belê tenê daxuyaniyê fermî her ji aliyê AFADê ve tê dayîn pileya wê 5.0 tê gotin lê belê Rasadxaneya Kandîlî ku navenda wê li Stenbol e ew jî dibêje pile 5.2 ye gelek ferqa vê tune ye lê belê halê hazir AFAD ji beriya 8 deqîqeya 8 çirkeya 8 xuleka daxuyaniyek daye dibêje Li navçeya Misirca Sêrtê di vê ertêja ku qewimî de heta niha tu exbarên an jî tu telefonên ji bo rewşek xirab, rewşek neyînî ji wa re nehatine. Halê hazir bi vî rengî parve dike saziya AFAD'ê. Belê rewş bi vî rengî ye. Ev herêma Bakurê Kurdistanê du xetên Erdhêjê li vê herêmê hene bi rastî. Sêrtê jî li ser xetek ji wan e di sala 1884 an de her dîsa 1975 de du cara erdhêjê li wê herêmê daye. Rewş bi vî rengê îman weke min gotî agahiyek nû ya zelal ji beriya 19 deqîqeyan hatibû ragihandin. Ew jî ew bû ku erdhêj Heşt ku saet heşt û 45ê rû dabû. Lê belê li Sêrtê navenda Sêrtê li Misircê xelk gelek tirsiyabû derketiye ji derve dîmen hatin ber destê me. Lê belê li Diyarbekir li van bajarê din bi taybetî ez bêjim wisa rewşeke neyînî tune bû. Gelek welatiyên ku li kuçe û kolanan jî Çi agahiyên din ji aliyê afatê hatine parvekirin ji bo hişyarkirina xelkê eger hat û di demekê din de erdhejek çêbibe yan mijar ne zelal e? Halê hazir tu agahiyek bi wî rengî nehatiye parvekirin lê belê ji ber ku ev herêmeke erdhêjê ye piştî erdhêja mezin çêdibe piştî wê jî car cara erdhêjên pile piçûk piçûktir çêdibin. Ji ber wê yekê halê hazir welatî bi xwe tedbîrên xwe distînin, yên ku zêde hîs kirine ew halê hazir li Misircê li ser cadeyan e, li ser kuçe û kolan e, li parkan e. Lê belê li bajarê din yên Bakur rewş aram e, rewş asayî ye niha. Wekî me gotî em li jor bûn, li qeta pêncê bûn, me baweke şîd me hîs kir. Lê belê em hatin jêr me ji welatiyan pirsî, gelek welatî bi vê ertêjê nehesiyabûn ji yên ku li derve tên û diçin. Rewşa herî dawî bi vî rengê. Belê ez dixwazim derheqê vaksînê koronayê ji te bipirsim Hesen eger derfet be. Nû nehatiye belavkirin. Baş e. Duh li Tirkiyê hatibû ragihandin ku dest bi karînana vaksînê Çînî dikin. Kengî dest pê dikin? Bi taybet ji bo Bakurê Kurdistanê kengî ev vaksîn digehe? Biryar e di qonaxa yekem de li ser kê bête bikaranîn? Wezîrê Tenduristiya Tirkiye Doktor Fahrettin Koca daxuyanî dabû got ji 11 kanûnê û pê de 11 vê mehê û pê de anku piştî hefteyeke din û pê de wê dest bi bikaranîna vaksînê bikin. Di destpêkê de xebatkarên tenduristiyê her dîsa welatiyên ku temenê wan 65 û jortir her dîsa welatiyên astengdar û ew kesên ku li mala xwe pêwîstî alîkariyê ne ew her dê bêne dermankirin ya vaksînê. Halê hazir Fahrettin Koca bi vî rengî parve kir. Lê belê li gorî agahiyên ku dikevin ber destê me îman ev vaksîna ku tê te parvekirin ji bo xebatkarên tenduristiyê û her wiha kesên ku temenê we 65 û jûrtir bi awayeke bê bedel dê bête dayîn, dê bê bedel li wa bête bikaranîn. Lê belê ev vaksîn ne tenê carekê de tê bikaranîn, du cara yanî her welatiyek wê du cara du dozan dê li xwe bide wê bikar bîne. Ji ber wê yekê halê hazir behsa 10 milyon nan dike ku tête vê derê. Ji beriya vaksînê her dîsa dermanên ji bo ku sermayê an jî xebatkarên tenduristiyê xwe ji sermayên biparêzin ew derman jî li nexweşxane hatine parvekirin. Ew jî hêdî hêdî li xebatkarên tenduristiyê têne dayîn. Çim got ji ber ku an lewra xebatkarên tenduristiyê barê we gelekê giran e. Niha gelek nexweşxaneyên ku ne ji bo pandemiyê hatibûn ragihandin jî hinek qetên we hinek beşên we ji bo ji bo çi ji bo nexweşên koronayê hatine amadekirin. Ji ber wê yekê ev vaksîna ku hatiye wê ji 11 mehê pê de bête bikaranîn gelo dê bi têra çiqas welatî bike welatiyên ku wekî me wekî li derdorê tên û diçin wê bikarin jê sûd werbigirin ya na bi bedel an bê bedel dê sûdê jê werbigirin. Bi rastî ev pirs hê jî bê bersiv in, ne diyar in. Li her çiqas Serokkomarê Tirkiye û Wezîrê Tenduristiyê bibêje bê bedel jî dê pê de dayin. Ji beriya niha em dizanin gotin ku em ê li dermanxana jî belav bikin yê ku bixwaze welatiyê ku bixwaze bikire dikare biçe ji dermanxana jî peyda bike. Ev jî tê vê wateyê îman heger welatî Di demek kurt de nekare xwe bigihîne vaksînê, dê biçe ji dermanxaneya bi pereyê xwe dê bistîne û li xwe bide. Rewşa herî dawî di vê mijarê de jî Baş e, bi hêviya selametiyê ji bo hemû gelê me li Bakurê Kurdistanê Hesen Kosan ji Diyarbekirê zanyarî li ser vaksînê hem jî erdheja Sêrtê da.